وڵاتی قەتەر ڕۆڵە هەرێما کوردستانê dê kêmkirina girjiyê li deverê bi buha nirxand. Şêx Mihemed Kurê Ebdurrehman Al Thani, cîgerê Serokwezîran û Wezîrê Derveyê Qeter li gel Nîşirvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê civiya. Di civînê de, cîgerê Serokwezîran û Wezîrê Derveyê Qeter behsa giringiya rola Herêma Kurdistanê dê kêmkirina girjiyê li deverê her wiha tekeziyê li ser peywendiyên di navbera Qeter û Herêma Kurdistanê de kir. Ji alê xwe ve Nîçirvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê tekeziyê li ser pêwîstiya kêmkirina girjiyê li deverê kir û pêwîstiya welêt bi piştevaniya hevpeymanên wê di dema niha de dakurê xistinên terorîst careke din aktiv nebin. Di civînê de Serokê Herêma Kurdistanê Nîçirvan Barzanî daxwaza seredana tîmekî teknîkî ji Qeter bo Herêma Kurdistanê kir, da ku rewşa deverê û rewşa derbideran û penaberan yên ku xwe li Herêma Kurdistanê digirin binerxînin, da ku alîkariyan pêşkêşî wan bikin. Di cotmeha borî jî Nîçirvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê seredana Qeter kirbû û bi Serokwezîrên Qeter re civiya. Di civînê de her du aliyan li ser pêşhateyên dawîn li deverê gengeşek kirbûn.